Ji agirê şer reviyan û li zeviyên çandiniyê bi cî bûn. Lê vayrosa koronayê careke din ew vegerandin li ser mal û milkên wan. Ev çîroka derbiderên Sûrî ne û ji bajarên devera kêmkirina asta şer in. Lê bi rova jî navê xwe ye ku ji ber gurbûna asta şer derbider bûbûn. Rawengeha Sûrî ya Mafên Mirovan ragihand ku bi hezaran ji derbiderên Sûrî vedigerin malên xwe li parêzgeha Idlibê û hejmarek ji wan ji tirsa belavbûna vayrosa koronayê di nav kampên wan de yê nêzîkî sînorê Tirkiyê vedigerin. Li gorî tîma bersivdana destpêkî ya Sûriyê, 1,041,233 kes Ji ber operasyona çekdarên Sûrî û bombebarana firokeyên Rûsya derbider bûbûn. Lê di dema dawî de 18,474 malbatên derbider vegeriyane li ser mal û milkên xwe. Li gorî Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ku tanha ti hilgirên vayrosa koronayê li bakurê rojavayê Sûriyê nehatiye tomarkirin. Lê ji ber lawazbûna sîstema tenduristiyê li wê deverê û hejmara zêde ya derbideran di kampan de ew yek bûye cihê dilgiranî li cem pizîşkan li deverê. Her di heman derbarê de Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî berî demekî ragihandbû ku wê hejmara hilgirên vayrosa koronayê li Sûriyê û Yemenê wekû teqînekî be, ji ber li deverên şer tê de rûdane, Sîstema wê ya çavdêriyê lawaz e. Di pêncê meha borê rêkeftina agirbestê di navbera Serokê Rûsyayê Vladimir Putin û yê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan hate encamdan û ji wê demê ve û ta niha şer li devera kêmkirina asta şer kêm bûye.